Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana divê pîrekê li deriyê mala pêxemberê me xist, diya me Ayşe derî vekir, meyzan got pîrekek û du keçikê wê jî pê re ne. Got kerem ke tu çi dixwazê? Pîrekê got wela ez feqîr im, muhtac im û du sêwiyê me hene û tiştek di mala min de tune ye û zarokên birçî ne. Got te tiştek dabane min çiqa baş bû. Diya me Ayşe dibê el malê geriyam, ji xeyna xurmekê pêştir li mala me tune bû. Dibê ew xurme jî min da wê pîrekê. Dibê wê pîrekê ew xurme xiste du qet, parçekek da keçika xwe û parçê dî jî da keçika xwe yî dî. Dibê wilo jê ma me ecêbmayî. Min zanîbû ku ew jî birçî ye, ema dibê ew xurme tehm jî nekir, li zarokê xwe bela kir, li her du keçikê xwe ew xurme bela kir. Dibê dûv re Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hate malê, ev mesele min jê re got. Dibê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got ya Aîşe, got kî bi keçikekê re zehmetiyê bibînê, siqintiyê bibînê, kî terbiyê bidê keçikekê, xwarina wê, vexwarina wê, cil û bergê wê bidiyê de û wê mezin bikê bi edeba Îslamê, bi terbiya Îslamê, ew keçik jê re dibê hîcab, dibê perde di ara wê û cehnemê de. Yanî ew keçik wî însanî ji agirê cehnemê muhafeze dikê û wî nêzî cennetê dikê. Demekî guhdana keçika hewqasî xêreke mezin a. Însanê ku guh bide keçikê xwe, ew keçik ji wa re dibe perde di ara wa û agir de. Vije diya me Ayşe di mala wê de xurmekek hebû, ew xurme jî da wa însanê muhtac, welew kî ku îhtiyaciya wê jî bi wê xurmê hebû. Çima va însana hewqasî fedakarî dikir? Çunku Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê welew bi şeqî temra, dibê yanî însanek ji we welew parçek xurme jî bê hefza xwe ji agirê cehnemê bikin. Însan wextê xêr û xêrata dikê, sedeqat dê, ew sedeqe jê re dibine örtû, jê re dibine perde di ara wî û agirê cehnemê de. Dibê di heb însan hatine ba Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem, yekî got ya Resûlallah, gola vê feqîriyê mala me xera kir, vê feqîriyê em perîşan kirin. Û yekî jî got ya Resûlallah, got em ji vê derê nikarin herin heta vê daha, guwelnik tune ya, daîma eşqiya di rê de ne, însanê pîs di rê de ne, rê ne guwelnî ne. Dibê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ji wiyê got şîkayet ji guwelnikê kir, got meraqa neke, got di wextekî kin de got wê însan ji Medîneyê çine Mekkeyê û yanî qorime jî li dora wa wê tune bin. Wê kerwanek ji Medînê çê Mekkeyê, ew kerwan wê bi serê xwe çê. Berê ji bo ku eşqiya saldirmîşî kerwana dikir, wa kerwana zilamê sîlehlî ji xwe re digirtin, wa zilama ew kerwan qorimîş dikir. Pêxemberê me aleyhîsselam got wê rê hewqasî guwenlî bin ku însan artiq wê serbest hereket kin. Heqeten jî mucîza pêxemberê me bû, piştî zemanekî rê di welatê Îslamê de bûne guvenlî, însana bi serê xwe çi dikir, ji cîkî çûne heta derekî. Û ji vê dî re jî got, Go meraqa neke, go beriya go qiyamet qopmîş bibê, beriya go qiyamet rabê, wê zengînî kevê ara misilmana de, misilman wê gerin. Wê bi ola me zekata xwe dine derekê, ama kesekî gora ji zekatê namênê. Ev jî mucîzeke pêxemberê me ya, hê gerçekleşmiş nebûye, ama îlla wê gerçekleşmiş bê. Ji pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê wextê ku qiyamet rabû, însan çûne huzûra Xwedê û di ara wa de artıq perde nema, dîrek Xwedê wê ji wa pirsê. Ew jî wê cewabê didin. Îşte wî çaxî wê Xwedê çi ji me pirsê? Wê Xwedê Eze we Celle wê ji me pirsê wê bê Elem utîke malen? Wê bê ma min we dinyayê de mal nedabûwa. Malê we çênebûbû, milkê we çênebûbû. Wê bêjin, wê bê bela ya Rabbî, erê wela dinyayê de te mal da me. Wê bê pekî, Elem ursîl îleyke resûlen? Wê bê ma min pêxember jî ji we re neşiyandbû, min pêxember ji te re neşiyandbû. Wê bê wela bela ya Rabbî, belê Te pêxember ji me re şiyandibû, te pêxember ji me re şiyandibû, te kîtab ji me re şiyandibû, yanî me dînê te me fêm kiribû. Îşte Xwedê Eze we Celle piştî ev sorûyî ji însana pirsîn, dibe ew însan wê li rastê xwe meyzênê agirê cehnemê. Wê li çepê xwe meyzênê agirê cehnemê. Îşte Pêxemberê me aleyhîsselam yanî dibe ew însanê ku Xwedê Eze we Celle mal dayê de û zekata wî malî nedê, wê cehneme li aliyê wî rastê jî bê, li aliyê wî çepê jî bê. Însanê ku îman bi pêxember neanî bê, wê cehneme rastê wî bê, wê li çepê wî bê. Îşte Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem dibê Fel yetteqiyenne ehedukumun nara, Dibê ber yek ji we hefza xwe ji agirê cehenemê bike, welew bi şeqqî temretin, yanî bi parçek xurme jî bê, li vê dinyayê wê parçê xurme bidin, da ew parçê xurma bikeve ara we û agirê cehenemê. Hefza xwe ji agirê cehenemê bikin, welew bi parçek xurme jî bê. Vêca Pêxemberê me aleyhîsselam de fe în lem yecîd pekî însanek bê wela ew xurme jî tune yanî ez hewqasî feqîr im di mala min de tiştek tune ya Pêxemberê me sallallahu aleyhi wesellem dibê fe bi kelîmetin teyîbetin naxwe bi însana re bi xeberdaneke xweş Bi xeberdaneke qenc, bi xeberdaneke baş xeber bide. Yanî bi însana re çîrkîn, xeberdanê ku bên jê werin, xeberdanê ku însan pê aciz bin, bi însana re neştexle. Wextê însan bi xeberdaneke xweş jî bi birayê xwe yê misilman re biştexlê, ew jî sedeqe ye, ew xeberdan jî dibê Jê re di ara wî û cehnemê de dibe perde. Hefza wî ji agirê cehnemê dike. Îşte Pêxemberê me aleyhîsselam dibê di vê dinyayê de sedeqa bidin, xêra bidin, zekata xwe bidin. Însanê ku zekata xwe nedê heta dibê ew însan dibê mar li stûyê wî xwe dipêçin û dibê pê ve didin. Veya dibê ew perê wî, ew zêrê wî dibê dibine demirê germ û bi wa demira wî çi dikin, wî dax didin di cehenemê de. Însanê misilman gereke hefza xwe ji agirê cehenemê bike bi sedeqa. Abdullah Îbnî Mesûd dibêje, Dibê wextê Xwedê Eze we Celle ayeta zekatê nazil kir ku xuz mîn emwalîhîm sedeqa, ku ji malê wa zekatê bigire, sedeqê bigire, dibê wextê ev ayet nazil bû, dibê em feqîr bûn, perê me tune bûn, dibê em çûne sûkê, em çûne çarçiyê, heta êvarî me hemaltî dikir, dibê du kulm genim pê dihatin. Yanî du kulm genim hewqasî bi qîmet bû, heta êvarî dişixulîn du kulm, du kîlo genim qizinç dikirin, dibê me ji wî genimî sedeqe didan, me xêr didan, me digot da em jî xêra zekatê ji xwe re zend bikin. Ê însanê misilman vêga sifra wî genîş bûye, duruma wî baş bûye, îşê wî edil ye, yanî en azindan di mala me teva de nanê me heye. Em wî nanê xwe gereke em çi bikin birayê xwe yê misilman re paylaşmîş bikin. Em tê de temayiyê nekin. Wextê ku em temayiyê tê de bikin wî çaxî ew temayî wê me kişênê bal cehnemê ve. Ema wextê ku em comerdiyê bikin wî çaxî ew comerdî wê me kişênê bal cennetê ve. Îca ji ber wilo însanê misilman gereke li va noqta dîqet bike. Yanî comerdî însan nêzîkî cennetê dike, nêzîkî Xwedê dike, nêzîkî dînê îslamê dike, ew însan. Çi dikê li ba Xwedê dibe cewad, dibe comerd. Yek ji wesfê Xwedê jî çi ye? Cewad e, comerdî ye. Wextê wesfê te û wesfê Xwedê bibe yek, wî çaxî Xwedê Eze we Celle wê bê ebdê min jî weke min comerdiyê dikê, ê naxwe ez ê bi wê comerdiyê wî însanî bime cennetê. Vêje Xwedê Eze we Celle me bigerêne ji însanê comerd. Xwedê Eze we Celle me bigerêne ji însanê qenc, însanê baş. Xwedê Eze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Xwedê Eze we Celle hefza me ji agirê cehnemê bike. Xwedê Eze we Celle me û ehlê me û eqrebayê me û zarokê me ji agirê cehnemê muhafaze bike, me ef û mexfîret bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.